Em dimayî bîn vê çendê li berê de qedrê mela gelek bî. Qedrê melaya dev xelke gelekî mezin bî. Lewma jî xelkê ne têla li mala xwe zad bixwetin. Belkî her rojê sirayekî bî xwarin bû çêdikir û bû dibir. An jî tîna mêvan dikir. Vija melayî carekî çi kir behsê tewekkulê kir. Tewekkulê kir û gotê hindikê hînin. Yanî behsê tewekkulê nekir. Gotê hindikê hînin. Hîn zikê deyka hewe da rizqê hewe hatiye nivîsîn dê hinde bît û dê eve bît. Vija hema li malê xwe pal veden ew tiştê Rabbil Alemin ba nivîsî hema ew. Xelas. Zêdetir nîne û kes jî neşêt bi şeva wergirît hema ew ew xilas pal veden mal de. Ji ew ê dora we ku xwarinê bo melayê çêke tê xwe dibê de. Dibêjtê baş e. Pa pal vedeyn bes ehkênê ka dê çileyê. Îna ev kesê yanê xwarinê bûna vet. Mela ji çite mal hindî lê vêt mîntin xwarin nayêtin. Çil meselê hat xwarin nehat. Û piştîngî neçû. Dîfra neçû çünke eger dîfra çûba da bil'eksî axiftina we bîte. Ew yê gote pal vede. Û divêt ew jî pal vede û xwarina we bête ber singê we. Ev ê dijî yê gote ez nabem da ev kesê enê bixwe bihesiyêtin. Da bizanîtin kanê ew çi gote. Pişîngî û adetê wan bî, muxtar darîn te xwarê û gundî da kom bin û mela jî li serê dîwanê rînşte xwarê axiftinek heba ya melayî bî. Wextê muxtar rînştiye xwarê sehkirê melayê hazir nîne. Hewma gotê kanê hazir nîne gotê we diyar ewe xwarin bûne biriye xwe eciz kir. Gotê yalla vê gavê xwarinê bibe. Îna vî kesê qazanê xwe dest danê û çû heta gehştê mala vi melayê henê. El dergey da dey nekir. Çünkü eger dengek kirba çê nabîtin. Yê gotu vê te pal vede yo vê te ber singê te. Ev ya zanî tekîd yê li mal. Bes bo neşêt çi biketin. Neşêt bêjtin jin çünkü axiftin ser mînberê ya gotin. El vêrê ev kesê yani bêjtin baş e pa kes malê ne hema da biçîn. Zanî mal bes ev axiftina enê got da ew jê bîtin. Îna melayê çi got ehem ehem. Yani çi? Yani ez ê mal. Gote baba baş ama dana wê. Xwe bav dîv da got gelî bisilman rizqê hewaya hatiye nivîsîn zikê dayika hewa da. Û ew rizqê Xwedê Teala day her bo hewaya û kesê dijbilî hewa naxatin bes ehem ehemey jî pê divêtin. Ehem ehemey jî pê divêtin heta dest ve bêt. İzan bê sebeb çênabîtin ama tu bêje rizqê min hate xwe. Ez baba cih bîne Rabbil Alemin de rizqê te detin.